Komela Wêjekarên Kurd roja şemiyê li Amedê duyemîn kongreya xwe ya asayî derxist û rêveberiya xwe ya nû bijarde. Rêdûr Dîcle û Fatma Taşetunc hevserokên nû yê Komelê ne. Endamê Komelê Eyûp Akdeniz axaftina xêrhatinê kir û balê da ser rewşa xeter ya zimanê Kurdî. Ama îroj bo ku zarokê me Kurdî baxivin em kedekî pir mezin didin ve mixabin em nikarin wan bi Kurdî bidin axaftin sebedemê wê çi ye? Xwezeya hînbûna ziman ji holê hatiye rakirin. Hamîd Dilbaha jî li gotara xwe de behsa serhatiya dîrokiya Kurdî kir. Serdema civaka xwezeyî de jiyaneke bi tama wêjeyê hebû. Komele di roja çîroka cîhanê de di sala 2020 de li Amedê hate damezrandin. Pêncî heft endamên Komelê hene û gelek nivîskarê zindanê de jî di nava wan de ne. Di nav du salan de bi gel bi dehan bernameyan li ser wê jê ji bo xwedî derketina li ked û berhemên nivîskarên di zindanê de jî rojên îmzayê li derxistin, danasîna berhemên wan kirin. Komele li ser YouTubeê jî kanalek vekir û gelek çalakiyê xwe li wê derê belav dike. Rêdûr Dicle hevserokên nû anî ziman di gel zext û dijwariyan ziman û wêjeya Kurdî şoreşeka mezin da ye. Eger hatibe vê seviyeyê vê astê jî serkeftineke gelekî mezin e û ji ber ku li hemberî wê qirkirina çandî ew tev digere di heman demê de wêjeyeke di wesfê wêjeya şoreşgerî de ye. Pêncî heft endamên Komelê hene ku 16 jinin. Rêveberiya heyî de jî heft jin hene. Hevserokan û Fatma Taşetunc balê da ser rola dê û bavan. Divê ku yanî hêviyê me ev ê ku di demek nêzdê zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û zarokê me dehî bi zimanê xwe perwerdeyê bivînin û em bi wêjeya xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe em bi Kurd û kurdewarî em bijîn. Taybetî dayîk û malbatê me di mala xwe de weke mamosteyekî bi zarokê xwe bi zimanê xwe perwerde Di gel hemû şertên neyînê endama Komelê rozametîna geşbîne. Nivîskarên Kurd hem helbestkarên Kurd niha bi nivîsandina berhemên Kurdî tevî hemû qedexeya jî li ber xwe dide. Yani tevî masiyên ku heyî jî ez bawerim ew ê sibe rojek baş ya ji bo wêjeya Kurdî hebe ji bo zimanê Kurdî hebe. Yek ji armanca serekeya Komelê li bajarên cuda jî nûneretiya vekin. Hecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Nivîsên xwe